بله ام لیرو پیشنگه ها پرتوکان یا لآمدینه امش بشداران و جنویسکاران پرس بکن که گلو کردی خانه اکادمیه ناز دکن یا ناز ناکن ام بچن مرحبا بخیر هاتن هندکارم خوب بدن ناساندن کی از باورم کسی که ناس ناکتون نه لیدی سجی باوا کی فرمالیته دخوازم بیجم از برکنبره شاعره کی کردم سپاسدارم ماموسته و کردی خانه اکادمی بیستیه گلو بله بگومان هایمش کردی خانه اکادمیه هیه از وجه دل و جان پیروز دکم و به جوش و کلاجان و هیجان لبند کار و خباتین و ما ام سپاسدارم درباره کار و خباتین مده خودی آگاهن گلو بگومان از خودی آگاهیمه و از سالا خیددم که کسی در حق اکادمیا کردی ده در حق فیربونا زمان کردی و زمان جدا این بیانی ده اگر بخوازم بلا سریل کردی خانه اکادمیه بدن و سود جه ورگرن سپاس کن مالا بابا ام بدرسان ماموسته جاری کردن کیف خوش بون ببینید خوشیه ده ماموسته مرحبا بخیر هاتن من دکارم kurtaz خوب بدن ناس کرن از روزا متینا روزنامه‌گر و نویسکار کیف خوش بوم جلو برگمش گلک بده ویا پر لوه که لوه هاتیه سپاسدارم گلو کردی خانه اکادمی بیستیه تو باور بکن من ها بیست باورم نو و بویه بله راسته از ev kurtası درباره و چند آگاهی بدم و کردی خانه اکادمی دبستان کردیا آنلاین و روبرویه اکادمی عمل ناوندا مردین آوابویه لگل زمان کردی هم پروردهی زمان بیانی جدیدن نه زمان بیانی هم پروردهی آوان دیدن یکی تایبەتمەندیان من جی ئەوە کو کەسێن کە بخوازن فێری زمانی بیانی ببن دikarin bu کوردی فێر بن میناکم بخوازن کە فێری زمانی ئیسپانیۆلی ببن هەن دikarin bu کوردی فێری زمانی ئیسپانیۆلی ببن بله خەباتە gelekî xweşi serkeftinê dixwazim سپاسدارم ببینن خۆشیێ de مرحبا هم بخیراتن هندکارم bu kurtasî xwe bidin naskirin Navê min Bahûz Baran ez nivîskarim û di heman demê de edîtorê weşanên Wardozê me. Keyf xweş bûn. Ez ê pirseke ji wer bikim. Gelo we Kurdîxane Akademîyê bîstiye? Min Kurdîxane Akademî min hem bîstî hem dîtiye. Ji ber ku gazî mikirin bernameyek hat çêkirin û ez hatim beşdarî bernameya wan bûm. Ez keyf xweş bûm. Ez bawer dikim cî wan sibê roj wan re teng were û ciyekî hîn mezintirîn xweştir, firehtir bi cî bibin. سپاس کن پیشی با آگاهی ودا مرحبا هم بخیراتن بخیر داوی سپاس کرم کی من تکارم bu kurtasî xwe bidin nas kirin ez Şehmus Kurt Julamergîme akademisyen û şairim li Zankoya Mêrdîn Artuxla dixebitim ew xas nebes keyf xweş bûm bi nasî navê mamoste wek gelo navê Kurdîxane Akademî bîstiye بله ji roja ewil de me bihîstiye û li ser medya civakî jî dişopînim û beşdarî yek du çalakiyên wayên rûbirû jî bûme derbarê kar û xebatên wê de hûn xwedî agah darin yani ez tenê zanim ku wek dibistaneke online ya hînkirina Kurdî hatiye avakirin lê eger xebatên wê dî hebin hûn agahî bidin belê rast ve rast bîstiye lê li ger online derzên me yê rûbirû jî hene و لگر زمان کردی ام پروردهیان ده زمان بیانی جی دیدن و تایبەتمەندی یک مهیه ماموسته ام وان زمان بیانی دکارن پروردهی آوان جبو کسی بخوازن bu کردی جی بدن مینا کسی که بخوازه فری ایتالی ببه دکاره به زمان کردی بخوازه گر دکاره به زمان کردی فری ایتالی ببه خوش فرستک gelek باشه هیویدارم کاری خود ده سرکفتی به Kurdîxane Akademi ام سپاسدارن مالاوا و ببینین خوشیه ده سرچاوا ساعت خوش مرحبا هم بخیراتون تکارم bu kurtasî xwe bidin nas kirin Ez Şirin Sağlam ew qas gelo we Kurdîxane Akademî bîstiye belêm bîstiye derbarê kar û xebatên wê de hûn çi zanin ez dizanim ku perwerdeya Kurdî didin û wekî din perwerdeyê bi ziman didin ne tenê Kurdî ew qas rast e heman tiş li gel zimanê Kurdî perwerdehiya neh zimanên biyanî jî em didin
و تایبەتمەندیەک مەژێ ئەم دikarin kesên ku bixwazin bi Kurdî dersên zimanê perwerdehiya zimanên biyanî didin. شخوای تو جی زانی کیف خوش بوم ji bo agahiyê tu dayê. Ez jî kêfxweş bûm ku te agahiya ku bi neh zimana didin jî da min ez jî kêfxweş bûm û hela çi ku te got ji min. Spasdarim bimînin xweşiyê de. Merhaba hûn bi xêr hatin. Hûn dikarin xwe bidin nasandin? ناو خیره دابن حیره از ویسال ترپان خود گراوی نویسکارم Mamosta Veysel jî weka min ez ji xwarmêm nîv nivîskar û jî xwedê giravî nivîskarim. Mamosta we Kurdîxane Akademî bîstiye gelo? Kurdîxane Akademî we bîstiye? ها بله بله چه Di derbarê kar û xebatên wê tu agahî westendiye hûn zanin gelo? زیده آگایم تنه لی پیس یابم Nexwazê bi kurtasî agahî bidim ew e. Kurdîxane Akademî dibistanê Kurdiya online e li navenda Mêrdînê me akademiya xwe ava kiriye. Li gel zimanê Kurdiyan perwerdehiya neh zimanên biyanî jî didin. û em derfetê ku lo pêşkêşî şagirtê xwe dikin ku dikarin zimanên biyanî jî li ser Kurdî bi Kurdî fêr bibin. Em ew taybetmendiya akademiya me jî heye. û xwedê bike qismet em êr hemî bajaran me li Mêrdînê dest pê kir em êr hemî bajaran yek bi yek Kurdîxane Akademiyê ava bikin. Hûn derbarê wê de çi difikirin gelo? yani ve hurgule ne zaman brasti vaki ci azamum ve hatbu vekirin merdine le serçe dıkaptın çıtkın çinakın karivan çel nizambum le vega hembum saf keyfam rahat kunwan bajarın dici ve kari bikin saf saf baş ve çünkü ev kar dve vaki profesyoneli bekirin yani نکو سام او سب دلداری و هم بدن ناوینا ریکو پیکو پروسنی وری کرن حساب ساب باش به حساب پیش کردن Spaskin. İnşallah me bi hev re pêşkevin. Bimînin dixweşiyê de. Merhaba hûn bi xêr hatin. مرحبا ناو خیره دبن Ez ê ji we re pirsekê bikim. Weqet Kurdîxane Akademî bîstiye? مبیسیه گلک خباتن باش دکه yani لسر سوسیال مدیا biz bibêjim em dibînin hevalên melwûr dixebittin karên ziman dikin qasî ku ez zanim ji bilî Kurdî û zaraveyên Kurdiyên din gelek zimanên din jî li wir tê ew kirine û ez pêşerojeke baş ji bo Kurdîxane Akademî dibînim hêvî dikim berfirehtir bibe û xebatên baştir û dîtir jî lê zêde bin tenê wek ziman nemîne weke waneyên akademîk yên din jî li wir were kirin hêvî dikim ji bo me bezanîngehek mala we ava û ji bo Kurdîxane Akademî serkeftin dixwazim. Spasdarim bimînin dixweşiyê de. Merhaba hûn bi xêr hatin. Hûn dikarin xwe bidin nasandin? Ez Ömer Dilsoz, nivîskarim. Kurd û Kurmancî. Ji xwe ez ne bawerim ku kesê ku we nas neke tu nebe. Ez ê ji we re pirsekê bikim. We Kurdîxane Akademî bîstiye gelo? Belê min bihîstiye. Derbarê wê de derbarê kar û xebatên dikê de hûn tiştekî zanin? Qasî ez dizanim kar û xebatê çand û zimanî dike. Bêya min her xebata vî warî da xebatekî girîng e hêja ye. Ez bawerim platformekî nû ye taze ye. Ez emrekî dirêjê re dixwazim. Serfiraz bin. Spasdarim. Ez jî dixwazim ser agahiyê we dayê çend tiştan zêde bikim. Kurdîxane Akademî dibistanê Kurdiya online e. Derzên me hem online hem rûbirû heye. Li gel Kurdî neh zimanên biyanî em perwerdehiya wan jî didin. Bawekî hem online hem jî rûbirû. Mixwast ez ser agahiyê wan vê jî zêde bikim. Tiştek hûn dixwazin bêjin lê zêde bikin heye gelo? Serkeftin. Rêya war û nahî be. Spasdarim mala we ava. Bimînin dixweşiyê de. Merhaba tu bi xêr hatî. Pêşî dixwazim bêjim cilûbergên te gelek bede û xweş dikin. Gelek sipehiye. Gelo tu dikarî xwe bidî nas kirin? مرحبا از خجی ریدور نویسکارو در هنر روشلاته از بشری پیشنگه ها آمدی بومه و از گلکی خوشم کو از هاتم ور بشر بومه هر کسی دبینم بومن جی شانازیه کو از راستی به هاتم Em jî beşar bûn ay gelekî kêfxweşin. Ez ê ji we re pirsekî bikim. Gelo we navê Kurdîxane Akademî bîstiye? مخابنا
Ez ev kurtasi ve bidim naskirin Kurdixana Akademi dibistane Kurdiya online ku li navenda Mêrdînê ava bûye. Li gel online em derzên rûbirû jî didin. Li gel perwerdehiya zimanê Kurdî, perwerdehiya neh zimanên biyanî jî em didin. Yekî ji taybetmendiyên me jî ew e ku em perwerdehiya zimanên biyanî ji bo kesên bixwazin bi Kurdî jî didin. Hêvî dikim hûn jî rojekê ev rêya we bi Mêrdînê bikeve hûn werin Kurdîxana Akademiyê bibin mêvanê me û çayekê me bexwin. Bi nasandina vê destxweş gelek spas dikim ez kêfxweş bûm. Yani wer xuyaya rastî xebata we cihê şanazî ye xebatekî gelekî mezin e berfireh e dikare xizmeta mirovahiyê jî bike. Îcar yani eger îdî tevhada nasandin te anî ziman pir bala min kişand û ez jî eger rojekê bi qawlê te rêya min ket Mêrdînê ez dixwazim beşdar bim, dixwazim kesên ku bi rastî tênî zimanê Kurdî ne dixwazim fêr bin, hîn bin. Ez dixwazim yani bi vê rêyê jî beşdar bikim yani. Spas dikin, ev benda we ne em ê kêfxweş bibin bi hatina we bimînin dixweşiyê de. Her wisa kêfxweş bûm, serkeftin. Merhaba, hûn bixêr hatin. Hûn dikarin bi kurtasî xwe bidin nasandin? Fuat Önen Derik. Belê em ji xwe herkes we nas ke mamoste weke formalîte mixwest. Gelo wê Kurdîxana Akademî bîstiye? Wala min nebîstiye Akademiya Kurdistanê min nebîstiye. Ez ê derbarê wê bi kurtasî agahî bidim we. Kurdîxana Akademî dibistanê Kurdiya online e. Bel navenda Mêrdînê Akademiya xwe vekiriye. Li gel zimanê Kurdî em neh zimanên biyanî perwerdehiya wan jî didin. Hem rûbirû hem online em derzan û perwerdehiyê didin. Taybetmendiyek me heye mamoste zimanên biyanî em dikarin bi Kurdî jî perwerdehiya wan bidin. Yekî ku bixwaze fêrî îtalî bibe em dikarin bi Kurdî wî kes fêrî îtalî bikin. Ve kelîkî em tenê li Mêrdînê ne lê em hêvî dikin pêşerojê de em hemî bajaran zêdetir bibe. Hûn gelo derbarê wê çi difikirin? Yani yekem di nav neh zimana de hûn perwerdeya zimanê Kurdî bidin. Zimanê Kurdî di nav wan nehan de hûn da bibe. Bi sedem xwenedeyê me mameleya dersa zimanê bijarte bi Kurdî rê dikin. Halbuki zimanê me ye esasî yek divê em xwendin nivîsîna wê fêr bibin Kurdî ye. Xewetên baş in yani ziman yek ji sütûna neteweyan e. Bona wê we pîroz dikim karûbarê we de serkeftin dixwazim. Em spas dikin ji bo şîroveyên we bimînin dixweşiyê de mamoste. Merhaba, tu bixêr hatî bernameya me. Navê te bixêr? Zîn. Zîn. Çixwe navek te yê şêrîne ye? Tu çend salî Zînê? Heşt. Çend? Yek. Yek. Tu min askî Zînê? Eskî me? Eskî me Zînê? Mizgîn. Mizgîn. Belê. Zînê te Kurdîxana Akademî bîstiye? Teşkû bîstiye? Ji Kurdistanê. Ji Kurdistan. Zînê tu tiştek ku dixwazî ji me re bêjî heye? Ka bêje. Ka bêje tu çi dixwazî bêjî? Şeker. Şeker. Tamam em ê barek kîsik te lîsik şeker bidin Zînê. Em ji vir xatir şte dixwazin. Tamam Zînê? Tamam. Te ji me stranekê bêj Zînê? Ka ji me stranekê bêj. Keleşa no bedara la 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 la. Keleşa no bedara adilime emrede. Keleşa no bedara adilime emrede. Keleşa no bedara la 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 la. Oh em spas dikin Zînê. Merhaba mamoste. Merhaba serçavam xêr. Nav xêrê dibin. Ez ji Kurdîxana Akademî têm. We gelo qet navê Kurdîxana Akademî bîstiye? Zahme bîst. Yemê gelek bîstiye li ser medya civakê taybet ew biraderên ew li wê derê pêşkêşî dikim kêfa min gelek jê re tê.
سپاس دارم از جد خوازم بکرداسی جوره بحث کردخانه اکادمیه بکم کردخانه اکادمی دبستان کردیا آنلاینه لباجار مردین ناوند آوابویه از بخوجی ماموسته زمانی کردی ملوه داره لگاز زمانی کردی گلک زمانی بیانی جم پروردهی آوان هم آنلاین هم جی روبرو دیدن من در حقیقت ویده چه فکرن؟ از این چوا بگن جی کیف خوشی شنازیه یا ام سرکبتن و سرفرازی جوا خباتکان را دخوازین دل دخواز نتنه لویداری لو دیاربکر باتمان مردین جلوی مرگ شرنق جابه بلکه انشالله پیش رو جده ابانه پنگا ام هیبیا یعنی الواد راج پیک بین İnşallah em jî wê hêvî dikin mamostem mejmêrdînê dest pê kir înşallah min hemî bajarên Kurdistanê belav bibin û hemî bajaran yek Kurdîxana Akademiya ava bikin bimînin xweşiyê dene xwe kêf xweş bû Kêratî spasiyete Belê em îroj li pêşengeha pirtûkan ya li Amedê bûn me ji beşdaran re ji nivîskaran re pirs kir bêgelo ka Kurdîxana Akademî naz dikin yan nas nakin gelek kesan jwan gotin ku belê em Kurdîxana Akademî naz dikin û me kar û xebatê wê bihîstiye em ji vê gelekî şanaz bûn vêkelîkê em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameya pêş bimînin di xweşiyê de bi xatirê we